جبو چارەسەریya pirsa Kurd pêvajoya nû ya aştiyê di nav Kurdên Stenbolê de jî bi erênî û kêfxweşî tê pêşwazî kirin. İnşallah çok açı bir vaha koşu. Em giş birey hevenu, em giş Müslümanu, em şovmeta Muhammedun ve mana Türk ve Kurmancı giş em dava koçekin tişki koş. İnşallah Kürt, Türk, Arap, Yezidi, herkes serdine koy. Em birey heven hammi. Ondan sonra bir defa Kürt, Türk, em birey pevra şuna şehit buna, pevra buna, buna, runiştina, hatta vegavcem pevra netişte sal okey namaya. أبي هاكو تشيبوا في أشيتي هاكو تشيبوا زعف أم ممنون جيبون شعرت حتى عزمانا ممنون بون إن شاء الله جيت تشيبه أمشي إنسان أم قد يبي حقنا تيجي بيجو أبي كردا بترخو رجانيا إخيما وأنا إخيما زورا ظلما هذا الفرمت زماني كردي معنا نو ديو بابي كسي دائما أم خدي دائما uyanık olmalıyız muhtemelen. Li Stenbolê ku bajarê herî mezin Kurd lê dijîn. Xelk piştgirî didin pêvajoya nû ya çareseriyê û dixwazin ku mafên Kurdan di destûra nû ya Tirkiye de cî bigire. Her daimi hêvîdarin, em dixwazin ki tiştê barış, huzur em dixwazin. Ama önemli olan ew gaviya bavêzin. Zimer önemli em her daimi em gava davêzin ki önemli olan ew bi rastî bi ronî gava bermed bavêzin. Em jî daxwaziya me biratî tu zanî yekîtî pêşketin e. Lêberê ez dibêjim dîs vê tişta heye. Têvê çima herkê divê biratî û hêladî jî li Sûrî dixîne, li Kurda dixîne. Kav çi yani baxt û baweriya wan tune wale ez baweriyê pê nayînim. Aynı ew jî weke Tirkan vê dewletê weke çawa xwe dixwaz ji wan bixwaz zimanê wan serbest dikin. Weke qeyûmê meyûmê nedine sewa aynı weke xwe çêkin. Ev adê hemî hîleya. Ketina tengayiyê de. Piraniya Kurdên li Stenbolê ji pêvajoya nû ya çareseriyê bihêvî û xweşbînin lê ew dixwazin di destpêkê de dewlet û desilat hingavên erînî bavê ji de ew şik û gumana heyî nemîne û pêvajo zêdetir bi zelalî bimeşe. Omer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.